Roj baş guhdarên Bûyer FM temaşevanên me deriya rûpela me ya Facebookê Bûyer Erebî wekî me da destpêkirin programa xwe ku mêvanê me Selman Barûdo hevserokê Desteya Aborî û Çandinî ya Rêveberiya Xweser li Bakur Rojhilatê Sûriyê tê deriya xeta telîfonê re tevlî me bibe. Niha jî li gel min e roj baş mamoste. Roj baş serçava. Spas bo vê derfetê. Destpêkê dixwazim behsa şaneya krîzê bikim ya ku hatiye ragihandin ji aliyê we ve berî çend rojan ji bo şopandina mûsimê îsal. Xebata we çawa dê birêve biçe? Belê spas ji we re jî û temaşevanê we re jî û ji heme guhdarê we ve. Ji xwe wek bêjî xeliya ezmê ev şana ku çêbû. Şanak çêbû ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê ji bo wî bêtir ji bo wî şewatê. Ev şana hanê di desteya aborî tê de ye, êmeyî dîfa tê de ne, esayîşên. Belê. Belê desteya îdara mehellî ye belediyatên yanî. Ev şane ji bo bêtir wek dibê şekawiyê ê cotkara ê felahîna pirsgirêkê ku çêbûn çê bibin di ev xelî dişopînê û şixulê navenda bi giştî ser Bakur Rojhilatê Sûriyê mutabaa yanî merakizê ê ku heye û şaneyê ê ku herêma jî ê ku çêbûne ev li gor tewcîhatê vê şanê ew jî karê xwe dikin û bi hev re pêwendiyê dikin çi pirsgirêk hebe ji aliyê esayîşa ku te tedexulê bike ji aliyê îtfaiya be belediyê be yanî Ev bi rastî ev ev wek dibêje karê wê na û arkê wê bi vî rengî ye. Erkê wê wê tenê li ser em bêjin herêmên Bakurê Sûriyê bi ya tenê ser asta herêma Cizîrê wê kar bike ev şane? Na, ser giştî ye, ser Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevayî ev şanan ku me çêkiriye. Cîhetên ku tê de hene birêz Aliyên ku bore. Cihetê gotî cihetê din wek dîfaê desteya me ya dîfaê belediyatên ya îdara mehelliyê desteya aboriyê ev deste bi rastî tê de ne esayîşên. Komîte û lijne yê vê şaneya krîzê wê hebin ji bo şopandina herêm û erdên çandiniyê? Ev ev şana a wek dibêjin navendî ye, merkezî ye û şanê me yê dijî hene ser asta heme herêma û heme kantona. Ew jî bi hev re pêwendîdar in bi rastî. Çê çê bibe bi hev re pêwendîdar in ji bo şopandina mûsim. Dixwazim vê pirsê jî bikim, rûbera erdên çandî bi ceh û genim çiqas e li herêmên Rojava? Bi rastî wek yanî wek jimar dibêjin em dibêjin reqema deqîq ew tune ji ber çima pir hene diçînin û nayê narexisînin bîkon bizirê xwe ji xwe re hiştine wan bi rastî li malê hiştine terxîs çênakin. Lê em em wek şopandina komîtê me ji herêmê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi tevayî ve bi rastî erdê çandî ye, erdê bêtirî ê çandî em karin wek teqdîratê wan ji genim çi qeseyî, ji ceh çi qeseyî ev teqdîratana ev jî li gor nerînê wan li gor derketinê wan ser van herêma. Nirxên ku we ji bo kirîna ceh û genim dane destpêkirin bêjin çi qeyse ne? Her wiha nirxê her berhemekî we daye diyarkirin bibêjin. Belê ji xwe bêtir a destpêkê de me nirxê ê genim da diyarkirin. Nirxê genim jî ew jî kilo me got 125. Em wek desteya aborî pêşiya xwe de wek Lazimiya me kêmanî divê em ne kêmî 500,000 tonî bikirin. Evaya ji bo bizirê tovê me yê salê werin û ardê me yê salê werin. Tevlo ji ê par jî hînakî baş li cem me hebû û wek ji bo hînakê bi rastî cih jî hîn. Rûniştin van sê roja wê rûniştin çêbibe ew jî wê nirxê cih bê diyarkirin. Yani heta niha em bêjin nirxê cih nehatiye diyarkirin. Nûçeyek he jî heye ez dixwazim rastiya wê nas bikim ku Rêveberiya Xweser gotiye ku ew cih nakire. Ev nûçe hetanî çi qeysî rast e birêz Selman? Bi rastî me ne ti biryar tune me ne gotî ne em ê bikirin ne em nakirin. Yanî hînekê wek min got rûniştin bi rastî çênebûyî. Ev rûniştin jî van sê roja nêzîk sê roja wê rûniştin çêbibe em ê di wê diyar bikin li ser kirîna me û ser nirxê cihî ku em diyar bikin. Hejmara navendên çandinî yên ku hatine terxankirin em bibêjin bona berhem ji cotyaran radestî we bikin. Berhemê yanî ê ku teqdîratê me yî werin. Berhemên cotyaran bêjin yê ku wê radestî we bikin hejmara wan navendên çandiniyê. Navendê çandiniyê, navendê me yê çandiniyê di ser 20 navenda me hazir kiriye. Ser mistewa Bakur Rojhilatê Sûriyê. Ev navend jî giş dokma mistîlam dikin. Ille navendek tenê li dêrê heye em bi çewala îstîlam dikin. Êdî giş Bi rastî dok maye. Şert û merc we diyar kirine bo cotkaran em bibêjin li van navendên. Wek berê wek wek dok maye tînin îslam dikin. Şert û mercê me jî her yekî bê bixwaze dor heye menşe heye ji xwe re qetîne. Kemiya me ev e li filan deverê ye. Ev şi wek berê yanî bi rastî tê şert û mercê nih mecbûr be ser wana zehmetî me çê nekirine. Ez dixwazim balê bikişîm ser hejmara otomobîlên agirkujê birêz Selman. Têrê dikinê ku pêşî li belavbûna agir bigirin û wekî sala par bûyerên şewata zad careke din xwe dubare nekin. Rastî îsal bêtir wek dibêje icraatê xwe û tedabîrê xwe me baş standin. Salê çûnî bêtir wek bû bi rastî salê çûnî tişkî mufaci bû ji me re. Anha jî yanî heta saharîcên jî hene, traktorên jî hene ê bi xwe ê me yî belediyan e ew jî hazir kirine wek saharîc meselen ev mudexat dînemo ser siwar kirine îhtiyat. Traktorî hene ew jî xistine kar de ew hazir kirine ku tiştên çê bibe ew jî hazir bin. Û ne bes wilo tenê tevlû ê heta ê gunda jî wek agahdarî ji wan re çû çi traktora li gunda be sahrîcik be ew jî karebe haziriya xwe bike di van mesela de di vê meha hayên de hazir be û wilo jî ji heta ji xwedî ji cotkara re jî baş hatî gotin di fitra mûsim de karibe kêmanî nobetiyê li zeviyê xwe bike ew haristiyê bike Yanî alîkar be bi van komîtê me yî çêbûnê evê komîtê tewar û komîtê xeliyê ê ku ji bo mûsim. Girîngtirîn pirsgirêk ku bi we re derbas dibin wek ku şaneya raza krîzê di şopandina mûsimê îsal de çi pirsgirêk we derbas kirine? Xwedê Xwedê pirsgirêk ji xwe ev meselê şanê razayî em hinkî ji wan bi rastî pirsin. A we belkî îro du roj du roj û dibihîzin çetê Tirkî yê dewleta Tirkî bi rastî wek dibêjin qezîfa dabêjin li deverna jê şewat çêbû netîceya qezîfê wan ê êgo dabêjin herêmê me. Ti biryarên we hene ji bo xebata derasan gelo? Xebata derasan ji xwe berê jî ew derketiye ew lîsta wan a bi rastî a donim çi qese ye xwedê donim be perê wê çi qese ne wextê bi çewala be nisba çewala çi qese ye û biryarê me jî êgo di derheqê wan de êgo bê terxîs bike derasa xwe ew jî wek Ku me berê gotiye tfaî pê re hebe, sahrîc pê re hebe, traktor pê re hebe, haziriyê wî nav rastî kirî bin. Agir nêzîkî zada vê nixê ew şegmanê wan katim tê de hebe. Yanî ev icraatin û îhtîrazî bi rastî me ji wan standin û wan re teahid wan jî tewqî kirî ser. Gelek spas birêz Selman Barûdo, Hevserokê Desteya Çandinî û Aboriyê li ya Rêveberiya Xweser li Bakur û Rojhilatê Sûriyê spas ku tu tevlî me bû gotinek dawî ya li nameya we ger ji bo cotkaran hebe hûn dikarin diyar bikin. Spas, spas ji we re jî û em jî dixwazin bi rastî ev mûsimê me yê zîraet gelekî berhemekî bi rastî giring e û muhim e di herêmê me de em giş bi hev re bi rastî alîkar bin di vê mûsimê hanê de em derbas bikin bi xêr û xweşî Em hêviya serkeftinê ji we jî dixwazin. Spas careke din ku tu tevlî me bû, bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Guhdarên me li bendî me bin. Piştî vê xelekê em piştî vê navberê em xeleka xwe berdewam dikin.